رێخستنا کامپا قۆشتەپە یا پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا شاخێژنێ بە هەماهەنگیل گەل هەژمارێک بزیشکên Kurd yên nexweşxaneya Şîfa li Hewlêrê Gûtev Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne xoleke peristariyê ji hejmarek keç û jinên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê ji nişteciyên kampê re birêkxistin kir. Yekem roja xula peristariyê de Serhan Hesen endamê Komîteya Navendî û berpirsê rêxistina Qoştepe ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya amade bû. Beriya xol dest pê bike Hesen gotarek pêşkêş kir. Spasiya bizîşkên beşdar di wê xolê de kir û hêviya serkeftinê ji hemî keç û jinên beşdar di xolê de xwest. Piştre bizîşk Fewaz Eyo pisporê nexweşiyên jinan dest bi yekem waneya xolê kir. Herwiha roja yekşemê jî ku duwem roja xolê ye. Bizîşk Îsam Tahir pisporê bençkirinê waneya duwem pêşkêş kir. Biryara sê waneyên din jî ji aliyê sê bizîşkên pisporên bizîşkiya giştî û ya zarokan jî di her sê rojên bên de ji xolê beşdar bibin. Derbarê mebest û armanca wê xolê endama Encumena Herêmî Afiya Hacî ku berbirsa şaxêjiniya dirêxistina kampa Qoştepe ya pedekesê de wisa axivî. كل قيجني بارتي ديمقراط كردستان سوريا الكامبا قوشتقا خلا برستاريه بكرب هماندي لقال هجمارك بزيش كان نخشخانه شفا جبر مديد بيوستا وغرينجا هر جنك هر كچك دمالي دا زانبه تدبير روجانا او برزگري كان گوتينا پیشاوي چارسر بكن زيدي هشتي جني او كچيته دا بجدار بود خليدا ام بهوينا سودكي جي ورگرن دو jinên beşdar di xolê de nerîna xwe li ser didin xuyanî û dibêjin ew sûdeke mezina ji wan re zanyariyên ku di xolê de werdigirin dê sûdê bida mala wan jî. ev dewreha gelkî baş e ji me va pîrek yara rastî îstîfadayê gelek heye pîrek jî gelkî feydê ji xwe re jê dibîne ji hemû aliya ve yanî wek gotî wê ji îstîfadê jî bîne ji aliyê maliyê ve alîkariya zarokê xwe bikin û musaada wa bikin û ji aliya mujtema ve jî alîkariya hemîya dikarin bikin îstîfadê ji xwe re jî bibîne ji hemî aliya ve. Dewra me ya temrîd gelekî baş ev dewra û başbûnayê gelekî heye ji me re ku gotî îstîfade ji her malî re ji her şexsekî re heye. باش وكونسانك يولو زاني بدمال لانه تمريض زاني باش بقول دكتوري ما شاء الله هر دكتورك جدي باش ترتي رجاء الدكتوري ما بحسها انه شاو مثلا اسعاف شيء مثلا حال طوارئ حياه او موت حالاتي حرارتي ومشاوني حرارتي جرن قلك نوعي حرارتي هبون ما بين زاني بانه تشاربينج انه جهاتي هنتي شاو حرارتي بقريتي شاو مثلا اسعافاتي اول جيتك حتى في اسعاف كمستشفى خلا پرستاریه li kampa Qoştepe roja şemiyê siyema heştan dest pê kiriye û dê deh rojan berdewam bike piştî ku her pênc rojên pêşin waneyên xolê bi dawî werin dê pênc rojên din jî duwarê kar de ango emelî li nexweşxaneya Şîfaya li Hewlêrê birêve biçe. Li dawiyê de biryara bawernameyên peristariyê ji aliyê rêxistina kampa Qoştepe ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve li ser beşdaran were belav kirin.